درۆنên Tirkiyeyê alavên terorkirin û têkbirina aramiya Rojavayê Kurdistanê. Li Hêlekê piştarê xistinên terorîst digire û wan han dide. Li Hêladin rasta rast bi rêya leşkerên xwe êrîş dike. Tirkiya her hewl dide Kurdan tune bike. Ji dagirkirina Serêkaniyê û Tel Abyadê bişûn de, Tirkiyeyê bala xwe daye ku anha nikare rêpêdaneke din a dagirkirina beşekî Rojavayê Kurdistanê wergire û statuya Kurdan têk bibe. Îcar herçendî demdemî be jî, artêşa Tirkan zorî da prosesa têkbirina aramiya Rojavayê Kurdistanê û terorkirina serkirde û şervanan giregirên civakî û welatiyên sivîl. Li vê barê, Tirkiya li erdê navberê nade şixulandina topxaneyên xwe yên li berên şer û li ezmên dron û firokeyên bêpîlot ên Tirkan jiyanê li xelkê Rojavayê Kurdistanê diherîmîne. Girêdayî vê yekê, Rewangeha Sûriyayî ya mafên mirovan eşkere kir ku tenê di nava sê hefteyên borî de Tirkiyeyê neh êrîşên ezmanî li dij Rojava pêk anîne û di encamê de 25 kes şehîd û birîndar kirine. Rawangehê bi dewamî got ku ji serê salê ve firokeyên bêpîlot ên Tirkiyeyê 24 êrîş pêk anîne û ev êrîş bûne sebeba şehîdkirina 17 kesan û birîndarkirina bi dehan kesên din. Di nav şehîdên sivîl ên êrîşên Tirkiyeyê de 2 zarok û 5 jin jî hene. Ji hêzên parastinê yên Rojavayê Kurdistanê, serkirdeyê giştî yê hêzên Sûriyaya Demokratîk Mazlûm Ebdê, êrîşên Tirkiyeyê wekî provokasyonên ji bo têkbirina ewlehî û aştiyê û astenkirina şerê li dijî Daişê binav kir. Li Hêladin, birêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bi daxuyaniyekê Tirkiya bi domandina siyaseta qirkirinê towanbar kir û ji aliyên garantor an ku Rûsya û Amerîka daxwaz kir ku bikevin tevgerê û rê li ber van êrîşan bigirin. Li nav kolanên Rojavayê Kurdistanê jî xelk dipirsin ka gelo Rûsya û Amerîka dê heta kengî çavên xwe ji êrîşên hovanê yên Tirkiyeyê bigirin û sernivîşta Rojavayê Kurdistanê dê bi çaha wî be.